Yanî helbet Brûska Cezîrê şêwazekî nû yê çalakiyan e ku qesê dayî destpêkirin, taybetî jî bi destpê sala nû ya 2023 pêwîstî hebû ku bi şêwazê nû em li dijî DAIŞ'ê têkoşîna xwe berdewam bikin. Ji ber ku DAIŞ jî şêwazê xwe guhert, taybetî jî li herêmên Sûrî û Iraqê û heta li seranserî cîhanê DAIŞ êdî bi hucreyên tekane Hewl dide hebûna xwe tekez bike û xeteriya xwe li ser him herêmê û ser cîhanê berdewam bike. Ji lewra bi taybetî jî Hêzên Sûriyeyê Demokratîk helbet di nava hewldanên şêwazê nû ên tekoşînê de bû. Ev operasyon jî esas di wê çarçoveya şêwazê nû ê li dijî DAIŞ'ê ye, ê tekoşîna li dijî DAIŞ'ê ye. Helbet gelek ermancê wê hebûn lê ermanca sereke ew e ku em xeteriya DAIŞ'ê li ser gelê xwe rabikin. Bi taybetî jî DAIŞ'ê li van herêma gelek gef li gelê vê derê dixwast dixwarin û ji xwe jî di bingeh de ev herêm 2012 û 13 û 14 hemû rêxistinên terorîst wek baregehekî êrîşên li ser herêmên me yanî bi taybetî jî li ser Qamişlo, li ser Hesekê, li ser heta sînorê Iraqê Milêtul Koçer heta vê derê hewldanê wan yê êrîşê li ser Dêrikê pir cara çêbûn. Yani herêmeke orteyê ku DAIŞ'ê dixwast vê derê bike wek baregehekî û wek noqteyekî sabit mîna Reqa yani paytexta DAIŞ'ê ya herêma Cizîrê esas Tilhemîs û Tilbirek bû. Ji lewra operasyon li vê derê hat destpêkirin li ser esasê du bingeha. Yek Bingeha ku ev gefên ku li milet hat kirin ku ciwanê wan bi zorê dixwazin tevlî xwe bikin û DAIŞ karibe xwe li vê derê veşêre. Ya dîtir agahiyên ku dihatin, agahiyên ku bi dest diketin DAIŞ hewldanên êrîşên nû dikirin. Taybetî jî li dijî Qamiş û li dijî Hesekê di van rojê ku her kes dizane rojên dawiya sersalê milet pîroz dike. û hêzên ewlekariyê di nava rewşekî awarte de ye. DAIŞ hem li Sûrî, taybet Bakur Rojhilatê Sûrî û hem li dinyayê sozekî wisa daye çeteyên xwe, taybetî jî fermandarê wan û serçeteyê wan ê hatine kuştin, got sersala îsal hem li herêmê hem li cîhanê bike sersalekî bixwîn. Ji bo ku em rê li ber bigirin helbet operasyonekî pêşwext. Got mîna surprîzê bû esas ji DAIŞ'ê re hat. Yanî DAIŞ ne li bendê bû texmîn nedikir ku operasyonekî bi vî rengî wisa lezgîn bi awayekî lezgîn û bi awayekî pir pêşwext û bê destpêkirin û çeteyên wan li ser sûc were girtin. Yanî beriyayê bi çend roja amadekarî dikir di dema amadekariyê de esas ev operasyon hat lidarxistin ji bo li navê jî helbet hat wek brûskê yanî brûska Cizîrê wek brûskekî ku li ser DAIŞ pêk hat. Heta niha helbet du roj derbas bû em derbasî roja siyemîn dibin. Gelek encamên baş bi dest xistin. Yek encam helbet ew ê ku ew êrîşên muhtemel ku DAIŞ ji vê herêmê amade dikir me têk birin. Di do gelek çeteyên DAIŞ'ê gelek ji wan çeteyên xeternak bûn ku serkêşê liv û tevgera DAIŞ'ê herêma Cizîrê bûn. Ewna hatine girtin hejmarek mezin ji çek û cebilxane. Helbet ew jî hatine girtin dema pêş were dayîn ji bo ragihandinê. Ya dîtir derbeya menewî ya çeteyên DAIŞ. Yani taybetî jî bi êrîşa li ser Reqayê ya dema dawî de pêk hat DAIŞ'ê hinek serxweş bûbû wisa hêvî girtibû, bawerî girtibû ku eynî terzî wê li hemî devera bike. Lê dema ku ev derbe hat lêxistin, derbeyekî ne texmînkirî bû ji aliyê wê de, helbet derbeyekî menewî jî lê hat xistin. Ya dîtir helbet bangê gel jî çêbûn. Taybetî jî Tilhemîs û Tilbirek herêmekî eşîra ye. Herêmên eşîra her çiqasî dibe ku hinek kesên erzan tê de hebin, kesê ku hatibin xapandin, mejiyê we hatibe şûştin hebin. Lê herêmên eşîra helbet taybetmendiyekî xwe ye ku li dijî van fikirê radîkal e, dijî rêxistinên terorîsmê na DAIŞ'ê ye û tecrübeyê me jî li van herêma pir zêde ye di vî warî de ku gelek cara serok eşîr bi xwe hatine gel me bang kirin gotine herêmê me paqij kin mînaka wê jî helbet 2014 operasyona paqijkirina vê herêmê ku eynî di vê demê de bû sersal me dest pê kiribû û di heman wextê de niha jî helbet gelek serok eşîr xwe giyand û me têkilî çêkiribûn ku li ser esasê hinek tevgerên ne di rêzê de li herêmê wan tê çêkirin xeteriyê li ser zarokê wan çêdike xeteriyê li ser jiyana wan çêdike yani hem di milê warê psikolojî de xeteriyê li ser ciwanê wan dike ku ciwanê wan dibe werin şemtandin ji bo DAIŞ'ê û him jî di milê ewlekariyê de jiyana wan dixist xeteriyê de. Ji bo helbet Qesedê ev operasyon bi beşdariya hêzên ewlekariya hundirîn û piştgiriya hêzên hevpeymana navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê. Helbet dest pê kir û niha jî di astekî herî jor û berfireh de berdewam dike. Yanî tekoşîna li dijî DAIŞ'ê him li Sûrî, Bakur Rojhilatê Sûrî û him li cîhanê tekoşînekî demdirêj e. Milê xwe yê leşkerî heye, milê xwe yê îdeolojî heye. Milê leşkerî tiştê ku niha em dikin yanî em dixwazin milê leşkerî DAIŞ bişkînin yanî nehêle carekî din zindî bibe. Ev tekoşîn wê berdewam bike. Yanî milê xwe yê leşkerî helbet 2023 di astekî jor de wê berdewam bike. Lê di milê xwe yê dîtir helbet pêwîst e tekoşînekî bi temamî yanî tenê leşkerî na milê xwe yê dîtir milê îdeolojî, milê siyasî, milê aborî û civakî, çandî helbet pêwîst e xebatek bê meşandin. Li ser esasê wê jî helbet têkiliyê me bi gelek hêza di vê çarçoveyê de heye. Her çiqasî helbet gelek derfet hene ku DAIŞ jê sûd digire. Mînak DAIŞ di demên dawî de gelek çalakî li derxistin. Çima ji ber êrîşên dagirkeriya Tirk hebû. Zemînek hat peydakirin ku DAIŞ car din zindî be, ew jî zemîna ku dagirkeriya Tirk jê re peyda kir û ev jî ber bi çavayê. Ji bo ku DAIŞ yanî ev çalakî bi ser bikevin, çalakiyên me bi ser bikevin, ji bo ku DAIŞ bi temamî têk biçe, helbet pêwîst e em van zemîna ji ortê rakin. Yek êrîşên dagirkeriya Tirk em bişkînin û van gefên dagirkeriya Tirk ji ortê rakin. Du do helbet em tim û tim DAIŞ'ê nefes lê biçikînin, nehêl nefes bigire. Sisê helbet milê wê îdeolojî û fikrî de, siyasî heta aborî û çandî de pêwîst e helbet xebatek di vê de çarçoveyê de xebatekî hevbeş were meşandin.